این دیسپلینên yên zêde û nehiştina pêkanîna hevdîtinên ku zêdetirî 33 mehan derbas kir, nerahatî û dilgiraniya li ser gelê bi milyonan ji milletê me çê dike. Her wiha metirsiya me li ser tenduristî û ewlehiya rêbertî zêde dike. Nemaze piştî erdhejên ku li pey hev çend salan pêk hatin, lewma pêwîst e ku kesên têkildar û komîteyên mafên mirovan bi lez û bes fişarê li dewleta Tirk bikin û çarenivîsa rêber eşkere bikin û biriya hevdîtinên bi malbat û parîzeran re armanca yekemîn û sereke ya vê tecrîdê asengkirina belavkirina felsefeya rêbertî ye ku bûye hêviya rizgarî û azadiya gelên bi dest ji nêrê kûletiyê ber bi ewlekarî û rizgariyê ve. Polîtîka ku li Îmraliyê tê meşan bê mebesta wê ji holêrakirina çanda berxwedan û azadiyê faşîzma bi rêbazên xwe yên qirêj wê nikaribe vîna rêbertî têk bibe ji ber ku girtîgeh veguherandina li dewletî ku ronahî jê diçûrîse bi awayekî erînî bandorê li ser civakê bindest dike. Ew civakên ku kombûna li derdora rêbertî û ramanên wî yên azad, riya rizgarî û jiyana birûmet dibîne. Kompaniya Cîhanê ji bo azadiya rêbertî ya ku îro li dar e her wiha dixwaze bi sedan rêxistinên mafên mirovan, kesayetên hiqûqî û bi milyona mirovên azad ên cîhanê ku bi lezgîn dixwazin tecrîda girankirî rakin û azadiya fîzîkî ya rêber Ocalan bi dest bixin. Ev jî delîlê rastiya rêbertiyê ye.